Ez ê berê we bidim Midyadê. Ya berû berû. Hûn zanin wisa berû? Ku di zivistanê de berû tabi li li wek bêjin li roj rojhilat çê rojava yanî li batiyê palamût hene. Hûn zanin ku çê kestane hene. Ca li cem me jî berû hene. Yanî wek bêjin jî te gotin palamût. Ca edetekî me Kurda heye, divê ew berû li ser sobeyan were çêkirine, zivistan jî hat, ca ew edet, ew kevneşopî li Midyadê hê dewam dike. Kam berê xwe bidin berûyan? Wala dermanê her tiştî ne. Ew dara ve çêdibin, ew berû ne, dermanê şêkirên, dermanê qesêrê ne. Li Midyata Mêrdînê lezzeteke xwezayî zivistanan dibe şaheke malan. Fêkiya dara maziyê berû zivistanê îkrameke bêhempa ye. Gelê herêmê wek bav û kalên xwe bi salan e vê kevneşopiyê didomînin. Zivistanan berûyan ji malan qet kêm nakin. Berûyan diqelêşin û li ser sobeyê dipêjînin. Paşê jî îkramê mêvanan dikin. Eyn weke kestane, eyn bê kestane çilo min hot xwe ew jî wilo ye. Kestane jî xaftê xwarin û dibirêjin ev jî eynî wilo ne. Melûma ku sobe çêbûn, barût tê li ser sobê, wê kêrkê lê didin qelêşin ji bo nî ku nefexê di nav tirafê de û di wê xwin. Ziwa jî têne xwarin. Wek kêliya dî we dît ji xwe bê çiqa Derdorê me yê ku diecibandin. Kesê ku midyadî mutleqa vana ji mala xwe kêm nake. Şekir re. Şekir re qece. Şekir re zaf qece zaf zaf. Berû xwarineke bi şîfa ye û ji diyabetê heta kanserê ji gelek nexweşiyan re baş e. Loma jî payîzê li çolê berhev dikin, zivistanan jî li bazaran û marketan tên firotin. Berû çiyayê Melhem dera çêdibin bav û bapîrê me zemanê wa nanê berûyî dixwarin û ji bo hemû tiştî îlac in, ji bo heywên, însan re, ji însana re heyo heta bi qehwe şêkir re heta bi qehwe jê çêdibê. Yek kîloya wa bi du ewroa ji kerê gozanibin wiqasî derman in, dermanê hemû nexweşiyê ne. Salna gelekî çêdibin û salna jî hindik hindik çêdibin û di ormanlikê de çiyê de çêdibin heçî zarokê wa hebin herê ji xwe re biçinin diçinin û gelekî şefana ji şeker re ji ji mîdê re ji hemû nexweşiyê re qenc qewetê re. Çûçkayê me wek vana me dixwarin û me menfîata wan çûçkayê dîtiya xweş in. Got şêrîn jî hene, tehl jî hene. Yanî ê tehl ji bo şekir qenc in û ê şêrîn jî me dixwarin gênçaya xwe me dihilandin. Me dixistin qulê dara heta zivistan wilo berf dihat me dixwarin. Ya xweş weke şembalûta ne ha, zaf xweş in ha. Şêniyê herêmê vê fêkiya xwezayî li malên xwe wek îkram dide mêvanan. Em soba xwe didarin fêkê me berûn e. Ev berûn jî zehf xweş in. Em diqelêşin ser sobê dideynin. Tê biraştin, got tê biraştin em dine mêhvanê xwe. Ew jî zehf kêfa we tê wextê dixwin. Berû zivistana li malên mîdyatiyan digel çay û qehweyê dibe wesîleya sohbeteke xweş û germ. Yanî heqeten îlaceke wilo hê yanî heta bi qehwa we xweş e ha. Qehwa wa got wa bi kê navê girda û tu bihêrivî û bikê qehwa, qehwa wa ji qehwa hemû wa xweşiktir e. Ma çayê jî vexwar, ma qehwe jî vexwar lê feqet tama berûyê xweştir bû, berû jî tane. Ez ê tenê xweş hatê. Şênikê herêmê bi xwarin û pijandina wan kêfeke mezin dikin. Çiyayê me hemû darê berûn e. Ni'meteke ji terefê Xwedê Xwedê daye me û ev berû jî kê bi tehlayê jî kê dermanê şekir e. Ê ku şekir pê re hebê îstîmal bikê pê re şekir çênabê. Îca em dibirêjin jî û em xav jî kê dixwin. Berû tiştekî ew jî kê qudreta Xwedê yanî tahmekî ku Xwedê Teala daye me. Em şikrê Xwedê dikin. Hatine biraştin.